Li gorey biryareka Wezareta Bajêrvanî û Geşt û Guzarî biryar e hemû rêveberiyên hikûmî parê heyvaneyê avê bidin, ji wana jî mizgeft û qutabxane. Li gorey zanyariyên berdest heta niha qutabxane û her dîsa mizgeftan pîverên avê nedanayne û parê avê jî nedaye. Erê dê parê ava mizgeftê ewqaf det yan jî Dê ew kes den yên ku îdara mizgeftê dikin. Her dîsan bersiva rêveberiya ava Duhokê jî dê wergirîn, bi hondekî bizanîn eger qutabxana û mizgefta û rêveberiyên hikûmî parê heyvane yê avê neda, dê çi pêrabûn hêne wergirtin. Digel me bin. Helbet ku heqê ava ya mizgeftan mizgeft nadet ne ji qasa sindoqa ya mizgeftê ye û ne ji sofiyane ne ji nivîşkerane ne ji xelkekî ne belku ka çawa em heqê karebê deyn wek rêveberiya giştî heman şêwaz em dê heqê ava mizgeftê jî deyn. Lama jî karekê yê cihê xwe de ye yê giring e. Em daxwaz ji nivîşkerê xwe dikeyn hemî mizgeftê xwe kêm karebê mezêxin kêm avê mezêxin her wek rênmayê dînî me jî evî nîşan me detin û her wek barsivikiyek bo bo welatê me bo hikûmeta me di ava me û da kareba me ji qesta neyê te mezaxtin belku pitir em sêxilal bikin başiyê. Her çende babetê yê avê ciyawaziyek tê daye heta nûke nedaye. Lewma berî teqrîben salekê nivîsarek ji rêveberiya ava Duhokê bi me hatibû ku mizgeft heqê avê bidin. Me jî bo wezaretê bilind kiribû, wextî de bo wezaretê hatibû bilindkirin. Rastî bûcek pêk divêtin çiku heqê mîzaniyan e, girêdana mîzaniyan e, ewan e bête serefkirin. Bes heta nûke çareser nebûye. Lewma bo cara duwê rêveberiya ava Duhokê daxwaz kiriye ku ev bobete bête çareserkirin. Em jî serxetî nûn dê çareser kî bikane ya Xwedê mezin. Em niha li Rêveberiya Ava Duhokê ne. Endazyar Vegêr Ehmed Rêveberê Ava Duhokê di me pitir ronkirina det li ser vî babetî. Berêz ev demê te baş bîtin. Heta nûke ew piştî derçûna biryarê heta nûha rêveberiyên hikûmî parê avê diden yan ne? Belê bi xêr hatina we dikeyn. Piştî ev rênmaya hatîne dan danan ji lê hikmetê ve û hikmetê biryar day ku sîstemê pîverê bi kar bînîtin li Kurdistanê hemiye. Yê çûne di warê cibecêkirinê de gelek dezgehên hikûmî yê pêgîr bûn vê bes hindek jî yê mayîn pêgîr nebîne ew jî em nizanim xelela heyî digel wezaretê dixwe yanî tim ev tişte bête yekliwêkirin ku di çawa parê avê den dil ser silfê dixwe den dê bîte merkezî ev babetê îdarî biçekê mayî heke wekî tê li dîfrên ma vê hemî dam û dezgehên hikûmî pêgîr bin bi danana pîverî û her wisa bi dana heqê avê jî. Di nava Duhokê de baş e bara pitir dezgehên hikûmî dipêgîrin ve yê danayên pîver û pareyê avê tête dan. Bi sipasî ve ev e tiştekî destxweşî destxweşiyê lê dikem ji vê nahiyê ve ku ev e ev teamule ev hemahengiyê hebîtin û ev e merama hindê ye ku meselan hemahengiya baş e û ev e te tiştekî mişterek di mabeyna me de bo Heko dibêjin tanzîma dahatî her wisa bo destgirtina avê yanî wek hûn wek em hemî dizanîn ku av ya di metirsiyê de û sal bo salê em ê dibînîn ya çi li têtin û ji derê me dikevine di metirsiyê de ku pîver jî êk ji wa kara ye ku heko em danîn ev ave bête tanzîmkirin û kêm zeîf bîtin bi rastî û her wisa hawlatî jî pitir pêgîr bîtin di nava malê de çawa ku Wextê hawlatî jî pêgîrin her wisa dam û dezgehê di hikûmî, yê di tîcarî, yê di sînaî, yê di weberhênanê hemî di pêgîrin danana pêberê. Berêz li gorê zanyariyên berdest ku perwerde salane li gorey nivîsarên bi wan çin heqê avê den. Aya qutabxane li Sinûrê parêzgeha Dokê hemiya pêver danayne parê xwe den yan ne? Min li destpêkê îşaret pê da ku kîtabê dihatin ji layê wezareta me ve, Wezareta Şaranî û Geşt û Guzar weko temîmê bo hemî wezaretayê diçûn. Ez dibêjim nava Duhokê ji de bo hemî yayê diçûn yê digehiştîne ku pîver bête danan. Weko pêzanîn hindek medresa belê yê danayin yê dipêgîr bûn danana pîverî û dana avê jî heke te pîver nedana bîtin nûke ev Sîstemê pîverî yê çûye destê kompaniyeka nîvdewletî de ku sîstemê serekî yê li Hevlêrê. Û şilayê wa ve şilayê Wezaret Rêveberiya Giştî ya Ava Sûlîna ve ku lijneka bilind de heye dibêjine lijna bilind ya serperiştiyê ew îşrafê li ser hemî prosesê diketine li Kurdistanê. Heke te pîver nedana bîtin heqê avê ji te nayête wergirtin. Vica ez nizanim yanî heke cîhetekê hikûmî meselan pîver nedana bîtin û bijît ez heqê avê didem yanî ew kompanî dihêtin îhtîmala weslê dide tê bes heqê avê jê nayête wergirtin îlla pîver hebîtin. Çimkî ez sîstemî naşte sîstemî de poşînkê. Vica proses wisa ye ku pîver jî hate danan dîv tarîfa avê di sere derê gel hête kirin. Ne tiştekî gelekê nefsî prosesê ye bes pîver e û bê pîver. Bê pîver nîne me di sîstemî de nemaye. Wextekî bê pîver bû me nûke ew nemaye di sîstemî de û li goreyê rênma heke pîver nebîtin yanî divê bête yeklayîkirin. Me hindek rênmayê tên dê çawa yeklayî ken deynê dikevin dê hête dan. Li caheke medresek metelan heqê avê bo biçîtin em nizanim yanî ka ew çawa dê detin ew nahête dan bes bes weslet de te vê dibêjtê porê te hinde ye were rêveberiya avê de bide yeklayî keyn piştî danana pîverê yanî. Birêz li gorî zanyariyên berdest heta nûke çi mizgefta li Duhokê pîver nedanaye û heqê avê nedaye. Ew zanyariyên berdest jî hene ku wekû pêdivî ewqafê ew pareyê pêdivî li berdest nîne bişê heqê avê bide te ve. Li vê rê dê îcraat an rênmayê te we dê çi bin? Pêdiviyê ew bidanin, pêdiviyê ew bidan yan ne? Goreyê rênmaya hemî vê bidanin. Yanî cameh bît, medrese bîtin, dayret hikmetê bin. He li goreyê rênmaya vê pêver bête danan bi hemî her de bes Ku di çawa serederî digel hête kirin, îhtîmal e ew dê bîte wekû îstîtnayekê bes bi rêka wezaretê dê hête yeklaykirin. Yanî wekû rêveberiyên me desthilat nîne evî tiştî biryarê ser dedin. Hekî heqê avê neda wekû her hemî cihetên dîn dê ew heqê avê li ser hête hisêbkirin dê mînîtin heta demekî yan katekî metelan yeklayî hête kirin ji layê wezaretan ve yanî hemî wezaretan ve ev pare dê hête yeklaykirin û dê hête dan bi wezareta şarewanî. Wekî çawa em Wezareta Şarewanî jî heqê karebê dide te Wezareta Karebê yanî ev e tiştekî gelekî normal e li dinyayê hemiyê wisa ye ne ne tişteke ne babeteke ku em bijîn berê de ev e hebû wekû ya heko dibijin ya ewa sarî ya çawa bû ya ku mesela medrese heqê avê neden û came heqê avê neden me rênma pê nebûn û me qanûn pê nebû bes. Nike parê ava xwe didin ya kehreba xwe didin ya vê rêveberî? Em heqê karebê didin rêveberî ava Duhokê em heqê karebê didin bele. Heqê avê ya em nadin çunke em rêveberî ava Duhokê ne bes dîfirên me me pîverê girêdayî. Rêveberiyeke hikûmî ye. Belê rêveberiyeke hikûmî me pîverê girêdayî bes heqê avê wekû rêveberî ava Duhokê çawa tê têkilîkirin ew jî ya ji min re ya dirist e yanî ne ku tiştekê. Ka çawa me berî nûke serederî gel dikir bes pîverê hatiye danan hema her wekî berê serederî ye.